Li tenişta van rageşiyan bîner Necam careke din behsa destwerdana Îsraîlê ya li hundirê Sûrî bikin. Me tim didît êrîşên ezmanî yên li Îsraîlê li hundirê Sûriyê hebûn û gelek deverên leşkerî bombebaran dikir, dikir armanc lê vê carê cuda ye. Tişta ku şeva din çêbûye gelekî gelekî cuda ye. Vê carê Îsraîlê bi rengekî bejahî berê xwe daye gundewarên Şamê. Li gor hûn dibînin Îsraîl 10 kîlometreyan derbasî Sûriyê bûye. Hêzên xwe yên taybet yên bejahî derbas kiriye. Li gor ku tê gotin 100 leşkerên Îsraîlê beşdarî evê operasyonê bûne, berê xwe dane bajaroka Beyt Cin a li gundewarên Şamê, helbet ev li başûrê Sûrî ye, di navbera wan û Îsraîlê de 10 kîlometre hene, yanî li ser sînorê Îsraîlê û vê heremê de. Li gor Îsraîl dibêje, wan ev operasyon kiriye ji bo ku çend endamên girêdayî Hemasê zeft bikin û bi rastî jî operasyona wan bi serkeftî bi rê ve çûye û ew alîgirên Hemasê ji Sûrî birine hundirê Îsraîlê. Ev dîmenên artêşa Îsraîlê di hundirê Sûriyê de ne. 10 kîlometre dûrî sînorê xwe ye. Wer xuya ye ku hêzên taybet yên girêdayî Îsraîlê derbasî hundirê malan dibin û lêgerînê dikin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku ew derbasî bajarokê Bêt Cin yê gundewarên Şamê bûne û avêtine ser deverên Hemasê. Çapemeniya Îsraîlê dibêje ku derdora 100 leşker, 10 maşînên leşkerî û balafirên dron beşdarî vê operasyonê bûne. Li gorî wê, wan çend çekdarên girêdayî Hemasê bi dest zeft kirine û birine gel xwe. Medyaya fermî ya Şamê eşkere dike ku kesek hatiye kuştin û heft jî hatine girtin. Îsraîl dibêje ku li gorî agahiyên îstixbaratî komeke girêdayî Hemasê xwe amade dikir ku ji Sûriyê êrîşî Îsraîlê bike. Piştî gelek gef û êrîşên ezmanî yên Îsraîlê vê gavê bi rengekî bajayî derbasî nava erda Sûriyê dibe. Berî niha desthilata Şamê ev destwerdana Îsraîlê bi tevgerekî nerewa bi nav kir û xwe wekî aliyekî aşîtiyane nîşan da. Roja çarê Hezîranê Wezîrê Derve yê Desthilata Şamê Esaad El Şêbanî diyar kiribû ku Sûriye naxwaze bi Îsraîlê re şer bike û daxwaza pêkanîna peymana 1974 an kiribû. Lê belê hevdemî van guhartinên bilez, dezgehên ragihandinê eşkere dikin ku hevdîtinên rû bi rû di navbera Îsraîl û Şamê de çêdibin. Di hevdîtina Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şerh de daxwaza îmzekirina Peymana Îbrahîmî ji aliyê Şamê hatibû xwestin.